Guhdarê Hêvî FM çaxê we bi xêr bin. Keçê rabe serî hilde li vê çaxê wiha nabî. Binêr jin çûne ezmana heta kengî tê di xew da bî. Nemir Cegerxwîn ji mêj ve ev bengawazî arasteyê jinê Kurd kir. Lê her kes dizanî kelem û bendên ku jina Kurd pê hatibû qeydkirin çi bûn, çi ji hêla civakî ve û çi ji hêla desthilatdariya mêr. Di şoreşa Sûrî de jina Sûrî bi giştî û ya Kurd bi taybetî serî hilda û got, Ez dikarim bi erkê xwe yî netewî û mirovî û civakî rabim. Ji wan jinan postane siyasî berbiçav girtin mîna xanim Necah Hêvo. Gog hiştiye asta emîndariya giştî di Encûmena Niştimanî Kurd de, her wiha nivîskara di warê helbestê de. Di bernameya xwe de ez Zoya Ebdirehman, ez ê ezmûna û xebata mêvana xwe nas bikim, her wiha astengî û kêşeyê ku hatine pêşiya wê ka em bi hev re nas bikin bê xanim Necah Hêvo kî ye. يخلع اللسان ثوب العار القديم وتلبس الأفئدة سكوك الغفران الجديد كنا أكراد ولم نزل تقيدنا الإنسانية وكأننا نحن من صنعناها نحمل على أكتافنا حب الحرية وبقايا خيوط للكفن كانت تخاط بنسيج من الأحقاد ودعوة لمحكمة الحياة أجلت الدعوة بها إلى حين أكراد نحن نبقى في قلب القضية نحمل همومنا وهموم غيرنا ويوم الحساب وحدنا في المواجهة ألم تشتق لجملتي في خضم القضية؟ هل تحبني؟ اجعل حبك نبضة من حب الوطن عندها أدرك عظمة حبي أنت معارض؟ هذا لا شك فيه ولكن سؤالي برزاني آبوتشي ربما أحببتك بعشوائية فالحب هكذا أبله يتسول من ينابيع الحب هكذا دون إنذار أزعجك السؤال؟ شعري ما مجموعة شعري يا بنافي سيمفونية الثورة ئەز و شاعر فەواز ئۆسێ براستي شاعركي قلكي هێژایە و سیمفۆنیا مە مایە في قید يعني ئینجاز نەبووە. بەلێ خانم نەجاح em spasiya te dikin ser vê helbestê. Xanim Necah, tu weke jineke nivîskar di civaka me de, te kengî dest bi nivîsê kir? Yani ez pêşî karim bêjim ez Necah Ebdirehman Hêvo, ez keça Munadil Ebdirehman Hêvo û dayika min jî di wî karê nîdalî de Se'de Derbas. Yani em weke ez weke eye jin Kurd welat yani ne dilê welat de bûm, welat di dilê me de bû. Ev te'tîraha hiş got ev pênûs yani weke bi erebî bêjin inwe em rajnê de û em binivîsin kewne yani tekwîna me ke Kurd ew hişt got ez bikevime vî warî de. Te kengî kîjan temenî de kîjan emrî de te dest bi nivîsa helbestê kir? Bavê min şair bû. Ez ji aîleke wek gotiye hijêkirina wê şiir re gelkî hebû. Bavê min şairkî kurdî bû. Wek gotiye cihê min xabiniyê got ez di kurdî de nanivîsim. Ez sefê hefta bûm. Weke li dibistana mewadî hene. Me mewdûek xwend tê bîra min ser Rebî û sefê pênca jî ez raîde ala mistewa l-Qutur di muhafaza Reqayê de derketim ya pêşî mecalê l-fesahe û l-xetaba ne nivîsandin l-fesahe û l-xetaba bi rastî ev gelkî ethiran mesîra min ya nivîsandinê de. Sefê hefta wexta min xwend stazê min stazê luga l-erebiyê staz Masûm ew mewqif ez ji bîr nakim ti carî rabû û ji mir çepka da. Û hevalê min sax rabûn û çepka dan got yanî saet xweş û saeta xweş yanî ev kesê ku alî te kir te ev ev nivîsandin bi rastî min gotî ez yanî ev tişt tilqaî min re derket û gelkî mişeceand û ev ke bîdayê bû. Xanim Necah me ji te nas kir tu di malbatekê de ku xwedî li çand û hunerê yan jî helbestê derdiket mîna bavê te û diya te. Gelo ev tiştê han li bandorayê ser te hebû got te dest pê kir tu biktibîne temenekî biçûçik de weke me nas kir tu sefê hefta bû. Bavê min û diya min û birayê min jî. Şepal Hêvo ew jî nivîskarek e û gelek kitêbê wî hene Şepal. Ev gelek tesîr li min kir. Ez karim tiştek wek gotiye di zakîra min de ti carî ez nikarim ji bîr kim. Eyamê wek digotin hereket teshîhîye û timanê adar. Birayê min biçûçek sefê çara bû got mamosta min dixwaze mewdûekî ser li hereket teshîhîye. Rehmetiyê bavê min rabû got jê re binivîsê, rabû min got baba ez jî zê bi te re binivîsim. Min mewdûekî nivîsand yanî ev ez çima ji bîra min naçê ez bi her sê gotinê pêşî min got inne tenaqudat el qaîme. Rehmetiyê bavê min got va ştegaliyê mezin tu ji ku dirê anîne. Rabû got timam ke nivîsandina xwe min timam kir û di wê munasebeyê de yanî bi hukum em di wê fetrê de cibarî bû em ser me ev nivîsandin. Gelekî ethirî û gelekî wek gotiye ev tişt min da pêş. Gelo ti helbestvan hebûn di warê helbestê ve tu bi wan mijûl dibû û bandora xwe ser awayê nivîsa te dikirin? Ti helbestvan hebûn? Ez karim bêjim nivîskarê mezin hebûn ê bi erebî dinivîsîn weke Nîzar Qebanî ez gelekî pê ethirîm. Mehmûd Derwîş yanî ev kesekî cem muqedes e ke şi'r ke însan ke dîbace nivîsandina wî cem weke rêkê ye Mehmûd Derwîş. Zaid ez gelkî bi nivîsandinê rehmetiyê bavê xwe ethirîm bi kewn el hub hub el weten û wel eşq yanî dîbacek wilo jê derdixet dîbaceke gelkî xweşik ez gelkî bi wê dibistanê ez ethirîm. Xanim Necah ti pirtûkê te hene yê helbestê çapkirî ne yan jî tu hewl dide tu dixwaze tu wan çap bike? Di warê nivîsandinê de kitêbeke min heye Muzekîrat Ruh yanî ez dinivîsim ke kîtabê û ke şi'r jî yanî ke Muzekîrat Ruh ne mecmûeke şi'r ye û ne mecmûeke qisasî ye yanî îtîbar dibe ke rîwayê û ez mecmûek şi'rî ji cem heye dibêje Mî'et Serxe we Serxe. Zaid melhemê şi'rî ez dixwazim xwe ji wî warê meselen nedewat şi'riye yanî ez dihisim ev ev warê hebû melel bi milet re çêbû. Weke heta di warê nivîsandina şi'r em dixwazin dîbaceke nû, mefhûmekî nû, qîraet şi'r yanî me'el musîqa yanî em Vê rotîna ha em bi qeder el-musteta em tiştekî çêkin di warê nivîsandinê de em vê rotînê bişkênin. Tu beşdarî ti şevbihêrkên helbestî yan jî semînara tu beşdarî wa bûye û te tenê bûn yan hevbeş bûn bi kesên din re bûn yên helbestvan? Bi xwedê weke deawat yanî gelek ji min re hatine bes yanî bi hukum weke dibêjin me re hişê barekî giran kewn em di îdarî ne di munezemata de. Di dimnê îtarê munezemat me gelek ev wek dibêjin bi erebî el umsiyat şi'riye me gelek çêkirine. Wekî dî min gote tenha ki haliyen em cehzênin sinfoniyê şi'riyê ez û mamoste Fewaz Osê. Ez hêvîdar im ku ku ev umsiya ha wek gotiye em xilas kin û derkevê û milet hez kê. Min dît ku piraniya helbestê te yan ji bi giştî giş bi zimanê erebî ne. Te hewl nedaye ku te tu fêrî zimanê kurdî bibe û tu van helbesta bi zimanê kurdî binivîsîne. Bi rastî ev tişt ez bi hêvî me. Yanî weke zimanê dayikê ez bi hêvî me ez binivîsim bi kurdî. Yanî divê cihê rixneyê li me di gelek ciha. Bi hukum rehmetiyê bavê min nivîskareke şi'r dinivîsê bi kurdî. Birayê min Şepal Hêvo nivîskarê şi'rê kurd e. Yanî ez bûme tefra ji aîlê. Bes nizanim û ev hijêkirina min î zêde ji kîtabet şi'r bi luxa erebî hişt ku piçkî yanî ez herim warê nivîsandin bi kurdî hişt ku piçkî ez wek gotiye Ez dereng hermê de, ez bi hêvî me ez karî bim. Tu çawa wekheviyê dixe navbera karê xwe weke nivîskar, her wiha weke jinekê di malbatê de û zarokê wê hene? Ez karim tiştekî bêjim, bibihûrin gotinê min gelkî erebî ne. Bes ke bîma yuqabilhu kurdî ez nizanim tendîm. Bi rastî ez ji wa kesê ez nikarim ez bêjim hevjînê me aiq bû di. Pêşiya karê me bes rixme zalik ne musaed bû bi min re. Yanî ez kesê ku me tenzîm xiste heyata xwe, me yanî bi zarokê zarokê me mutefewwiq in, ev jî ez dihisim ev jî încazeke ji dê re, ji jinê re di vî warî de warê malbata wê usra. Bi rastî tiştê ê pêşî û talî ew tenzîm. Tenzîm teban wê ser hesabê însan bi xwe bê. Yanî alîkarî divê ji destpêkê yanî ne çavê însan ino alîkarî jêr werê. Divê ew alîkar bê bi xwe re. Yanî te wek hevî xist navbera her du aliya de. Yanî bi qeder el mustata. Tu weke jinekê ku tu dinivîsîne her wiha tu helbestvan e. Te tu astengî dîtin dema ku tu derbasî vî warê bû, warê nivîsê, warê çand û hunerê ji hêla malbata xwe û her wiha ji hêla civakê? Bi rastî ê me ez ji wa kesê ez nikarim bêjim astengiyê min nedîtin. Ji warê malbatê, malbat gelkî min da pêş û pêşî min ji te re got yanî ez ke aîle yanî berê ev tişt ne wek gotiye xerîb bû ser we. Ez bûm weke mutemim ji ji malbata xwe re min nedît. Di warê dî de ez kesê ku pêşî em karim bêjim me ba'd thewra di warekî de dinivîsand ez karim vê jî ji te re bêjim astengiya ku mir çêbû di warê şiarat, şiarat thewra min gelek musahemet kir bi tensîqiyat sewaen bil ehzab, tenzîmat, mujtema medenî. Ev gelekî ji min re fetrekê bû astengî yanî bi hukm ino kê ev şiar nivîsandiye. Bes yanî ev astengî tê bîra min yanî no mir çêbû bes wekî dî tim tim yanî yanî ez di warê civakê de min teşcî dît sêdey wilo min nedît. Xanim Necah weke ku me ji te nas kir tu endameke di Emîndariya Giştî de ya Encûmena Neştiman ya Kurdên Sûrî yan jî Udul Eman El Ame fil Meclis El Wetenî El Kurdî. Gelo te çawa ji warê nivîsê û ji warê çand û hunerê tu çû warê siyasetê? Gelo ev tiştê han ser te ne zehmet bû? Destpêka me yanî ya warê siyasî em karin bêjin min pêşî ji te re got yanî bi hukm em Kurd in Ereb cumleke wa heye di civakê de dibê El ekrad yerdaûne siyase û ev tişt bi rastî rast e. Destpêka min tenzîmî di hevgirtina jinê Kurd li Sûrî ez ez yanî divê ez vê yekê bêjim teethura min bi jinin hêja weke xanim Xanim Hîbo, Arye Cim'a, bi rastî ev jinên karîbûn ji xwe re wek gotiye nehcekî nehcekî mezin jin bikeve wî warî. Ez karim bê kebîdaye astengî bi kewnî wek gotiye ez jin pêşî û dûv re warê siyasetê ew warekî em karin piştî em bêjin piştî thewra warekî gelekî zehmet bû. Yanî tenzîma min di hevgirtina jinê Kurd li Sûriya ew destpêk bû. Em bikevine warê siyasetê. Dûv re hat dîsa min nivîsandin. Dîsa ê min bi rastî ez gelkî xwe bi qelema xwe dibînim. Yanî qelem ew bû weke dibêjin çekek di stê min de ku ez karîbim wek gotiye texeyur. Min muşareke kir bi gelek hevgirtine, bi gelek ehzab, îtîlaa min gelek ehzab yanî wexta me nîzam daxilî me nivîsand ya hevgirtina xwe gelek ev musaheme kir îtîla ser enظîmê daxilî. طبعا النظام الداخلي تشكلين الاساس اساس اي حزب اي تنظيم. Bi rastî ez karim bêjim hezabin hene ez gelekî kêfxweş im ku ez musahem im bi nivîsandina nîzama wayî esasî. Weke çi ev ehzab, ev partiyê hanê weke Bi Xwedê ez nikarim binav kim. Ev tiştek dimînê resîdî li xas. Ez ti carî ez nava zekir nakim ji bo nebê weko gotiye ke nuqte daf ew kewadir cem wa nebûn ne ne ev ebeden kewadir cem wa hebûn kewadir ne mezin. Bes wek gotiye ez bibûm bi ware weke el-musaid bi nivîsandina nîzama wayî esasî. Ez bi gelek navê mustear min nivîsand di warê mecal siyasî de bi esma musteara heta esmain yanî kesin nesibandin ji xwe re. Bi rastî yanî min nedixwest ez di warê siyasî de bim wek dibê. Min dixwest ez nuqtet tewasul bim, nuqtet iltîqa. Ez nuqteke weke gotiye di di mecalê nivîsandinê de nuqtet tehewul çêkim. Min dît ev xîlafatê siyasî bi hukum yanî tu ji derekê re binivîsê li wela ev gotina wela ez gelekî ez ez pê ne muqteni'im û ez ti carî naxwazim wek gotiye em bibin ebîdê ehzaba yan ebîdê eşxas ev efkar yanî ev tiştê ev mewrûth cem me ez ji wa kesê ku ez muhareba vî tiştî dikim ez bi hêvî me ez nabêjime te ez ê tiştekî xariq bikim bes el eqel nuqtek nuqteke biçûçik di behir de. Xanim Necah dema ku tu ji warê nivîsê tu çû warê siyasetê û tu bû endameke di Emîndariya Giştî de ya ENKS'ê de. Gelo di civakê de ti nerx ji te nehatin derbarî vê yekê de? Di destpêkê bikewn jin werê meselen din li li Meclis el Wetanî Kurdî di Sûriya de ev ke bîdayê jî bû cihê wek gotiye rexin ne cem civakê tenê cem me kewn ji temsîla jinê temsîleke gelekî hindik bû lilesef yanî temsîleke wek gotiye bêedad gelekî kêm Bi rastî bû bû cihê rexnê di civakê de bes ev ti carî nebû aîqek ku em bisekinin û em ev îndîfaa pêşî min ji te re got yanî ême me hewilan dil xelt weke dibêjê el xelt el medenî me el xelt el siyasî bi rastî wexta tu bixwazî welatekî muesesatî çê bikê ava bikê Divê ev yanî waqe el hal fird dike cem me mefahîm bi rastî mefahîm belkî cem kesane xerîb bibînin cem me bes êm ez bi wî mefahîmê xelt el medenî mea el xelt el siyasî ez dihesim dîbaceke waqe el hal de gelkî jê re divê ez bi wa kesê ku bi vê nerînê ez ba dikim û ez Yanî ti carî ev mefhûmeyê me tiştek lê nehate efirandin û ez musir im ino ez di vî di vî warî de ez timam bikim ji ber ku ez netaic el ûla weke dibêjim ez dihesim netaicine murdîne û netaic wê bi ser bikevin. Ti mîna jinekê di emîndariya giştî de ya enekesê ve ti bi rola xwe re dibû weke jin yan jî weke ku em dibînin ku gelek jin beşdarî partiya dibin yan jî encûmena dibin, dibin weke mîna navekî li navê xwe digerin hew ti weke jinekê ti bi rola xwe re bûye? Ez karim bê weke jineke Kurd Necah Hêvo ez nikarim bêjim ez ew Ez destpêka me bîdayeke el-mu'temer el-mu'temer yanî min nizanibû ino zêgihime mensib el-emane el-amme. Destpêkê ez di îdara celseyê de bûm ev jî tiştekî gelekî mezin bû ji min re. Min dihisa ino piştî vî mu'temerî piştî va saeta ez ê derkevim ke însaneke adî min nedisewira ez bigihime vî mensibî ke bîdayê. Min rabû gotinek got ser Wek gotiye muanatê vî miletî min gihand geleka gote min got ev ne cihê tu vê gotinê bêjî min got ez hatime ez min ti carî behwer nedike ez berdewam bikim bi ez bigihime me udû el emanê el amê min got divê ez vê êşa xwe êşa va hevalê xwe êşa va jinê got min gihandin vî cihî ez bigihênim bi rastî dûvre wek gotiye tederuc em bûn e'da el meclis el wetenî. Kêfa min gelekî hat. Ez ji wa kesê ku ez nizanim ez weke dibê sual ellezî yetrahu nefseh çima ez bûme cihê rexnê cem geleka çima Necah Hêvo navê wê li gelek mekatiba heye bi hukm kar di va mekatiba de. Mekteb el mer'a we tufûle ez ji wa kesê ku bi tenê min destê xwe hilda di vê mektebê de Wek gotiye kesê ku hisamet kên hakê li Meclis el Wetenî şahid wek gotiye ez bikewin ino bîdaya min ji munezemeke jinê ye ji hevgirtinê ye damîrê min wek gotiye wek gotiye yuhetim ino ez wek gotiye bi vî barî ez rabim weke kewn nivîsandin warê nivîsandinê bi hukum ez nivîskar im min gelekî bi rastî çavê min li mekteb el îlam bû. Û min dît ez ê wek gotiye karekî bikim. Min muşareke li Mekteb el-Î'lam jî kir û dîbaca di dwa ya Meclis el-Wetenî dîsa dîbacek dî hat ya el-Emanê el-Ammê. Bi rastî dîbaceke wek gotiye. Ez karim bêjim ne dîbace ne rê bû barekî giran bû. Yani ez el emanê el amme ke musteleh bi navê bi erebî el emane ez dihesim weke tiştekî gelekî mezin e. Divê însan wek gotiye jin karîbê rajê vî barê giran ev barê gonhakê em muhasebin ser wek gotiye demîriyen tarîxiyen însaniyen di warê kurdayetiyê yanî ez bi hêvî me ku ez karîbim weke jineke kurd ez nebim ew kesa pirwaz ew mukemmil ew ziyadet eded ser vî meclisî. Ez hatime ez ez jineke yanî ez dixwazim warê kar ez wî warî wek gotiye bifeelênim di vî meclisî de. Gelek astengî ev meclis tê de bihûrt. Ez bi hêvî me ev kesê ku Weke bi erebî dibêjin hê berdewam in ji rexnê xwe ji vî meclisî em nezra wa ser biguherin û elel eqel ez nabêjim kesê musteqil bi tenê û ez ehzaba iqsa ikim bi hukum ino kesê musteqil nisba wa bi wa nisbeke muqarib li nisba ehzaba ti carî ez Ne ez û ne xeyrî me karê ev karê ku kirine gelek ehzab û gihanê de em di mucered postekî lilesef yanî yan mucered rexnekê em wilo bidin ez bi hêvî me em guhertineke mezin di diwarê el eman el amme ez ke însaneke musteqil ke jineke musteqil Ez weko gotiye bismekê, bismeke paqij. Zaid ez giham el eman el amme. Dîsa karê min nesekinî. Ez bûm rîaseta el mecalis el mehelliye di dimnê îtarê Sûriya de. Bi rastî ev jî gelkî cihê weke încazekê bi nisbe ji min re wexta ez bibînim û ev mecalisê mehellî werine feelandin û bi karê xwe rabin. Sewaen karê xedemî ew karê muesesatî û ez texeyurekê bikim yanî ez bi hêvî me wek gotiye min karîbû ez karîbim hê ez vê wek gotiye vê riyê berdewam bikim. Gotina civaka sivîl îro ro di civaka me de gelekî tê gotin. Necah Hêvo weke jineke Kurd, di nerîna wê de civaka sivîl çi ye? Yanî ez karim yanî gotina civaka sivîl ke tefkîra min î pêşî di dûr têne bîra me. Ew rayê ku bi erdê gelekî xwe girtine. El mujtema el medenî bi rastî karekî ez bêjime te mezin û karekî zêdey warê ku yanî gerek pê bileyzê. Yanî weke dibêjin bi erebî hemele ma la taqete lehu bihi. Civaka sivîl, el mujtema el medenî bi rastî bi karekî mezin leyist. Sewaen civaka sivîl kete warê siyasî, warê iqtîsadî, warê theqafî. Yanî bi min te re got destpêkê no waqe el hal ser me tiştin ferd kir em mefahîmne nû xelq kin. Mujtema el medenî bi rastî ez ji wa kesê ku gelekî bi warê mujtema medenî ez gelekî ethirîm. Sewaen bi munezemat û ev kesê ku bi vî karî radibin munezemat sewaen kan însanî bin ew xedemî bin di warê di warê civakê de ne siyasî û ne iqtîsadî kes nikarê û vî warî iqsakê zaid di wek ku gotiyê de tarîx de wê werê nivîsandin No ev musteleh, musteleh el-mujtema el-medenî bi rastî mustelehek xerîb bû ma ba'de thewra, mustelehekî temwîh dibû, mustelehekî dûrî civakê dikirin ev musteleh. Bi rastî wexta hat bi karekî gelekî mezin ez ji wa kesê ku gelekî bi vî warî ethirîm û ez dikarim bêjim ev cihê gozgihamê de ew ev war gelekî leyîst. Giştinan pê. Xanim Necah banga te yî dawî, banga te ji ew jinê ku hîn li malê rûniştî ne û hîn derbasê warê karê jinê nebûne, tu ji wan re çi dibêje di riya dengê hêvî re? Peyama min î dawî ez karim bêjim kar, ji ber ku ev gotina min î tim û tim ez vê gotinê dibêjim sewaen jin bê zilam bê, Kar ew kesê ku ev însan didê pêş. Bê kar ti ca belkî ti bigihê wek gotiye de mensib ew wek gotiye ti hêvîke xwe ti bigihênê bes ti carî ti berdewam nakê di vî warî de. Ew kar ew karê te ew besma te ew ew tiştê ku wê hêlê ku we gotiye tu di vî warî de berdewam bikê. Tiştekî talî ez karim bêjim şîretek bû şîreta rehmetiyê bavê min bû carê digote me digot sê şîretê min ji we re hene bi erebî ji me re digot kurdî ji me re digot dûv re bi erebî ew şîret ji me re digotin digot eddîrase thumma eddîrase thumma eddîrase. Bi rastî ilim, xwendin ew ew tiştê ku we gotiye ev milet wê ji vê reşiyê rake. Ez bi wa kesê ku pêşî ez bi kar ew karê weko gotiye el-mudeem bil ilim ew kar ew ew tiştane ew wê ku wê nuqtet teğeyyur di vî warê me de warê ku bi rastî guhertineke mezin û guhertineke weke gotiye Wek hevî bi hev re ti carî ez bi wê nerînê me got distek tenê nikarê wek gotiye rajê barekî em bi hêvî ne em bi hev re em bibin nuqta ji bo di warê siyasetê de ez karim bêjim em bi hêvî ne ku em bibin wek gotiye nuqtek ku em va tenaqudatê siyasî Va araê muxtelif em bigihên hev û em em ji wa kesê ku em vî miletê Kurd wek gotiye bigihênin wek ku gotiye nuqteta ku me pêşî me dist pê kir wexta em daketin thewra me nedipirsî wek ku gotiye îtîcehatê xwe yê siyasî em bi hêvî ne rojke ji roja em dîsa bi hev re Em dakevne wê civakê bi hev re û wek gotiye dist bi dist. Belê birêz Necah Hêvo nivîskar û helbestvan her wiha endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê em spasiya te dikin ku te ev derfet da me ku em bibin mêvanê mala te û em guftûgoyê bi hev dûr bikin. Ez gelekî spasiya Îdaa Hêvî FM û ez gelekî spasiya vê bernamî dikim bi taybet Gulawê Zoya. Bi rastî jin dikarê yanî ev gotine ha ez wê bibê weke ji min re weke gotiye tiştek weke gotiye fidakî re rasta jin dikarê û kesê weke we jî zane dikarin guhertinkê bixine vî warî de. Saeta we xweş û ez gelekî kêfxweş im. Belê guhdarê me em giyan dawiya xeleka xwe yê îro ji bernameya Jin Dikare. Me dît ku jin dikare bibe nivîskar, helbestvan her wiha di warê siyasetê de kar bike. Ez Zoya Ebdurehman bi we re bûm ta xelekek din hûn her şad û bextewar bin.